Zilamê heçê mêr hebe zilamê malê hebe rasta zilam tînê. Bes zilamên me nînin. Zilamê me kala mêr e. Weke kêr şixul nayê mezin e û her du zaron medresê ne dikiçikin. Ew min mecbûr im li ber halê xwe bideng me jî li ber halê xwe neda kêr nayê. Xwedê zaron me heşkem hatine ez çûm Sinûnê bi kostera bi kirê Xwedê şirîfî bi şerê Xwedê şirîfî nedaye hewa ji malê û Xwedê îmtîhanê wan ji Şingal bûn du sala Xwedê me derim pê jê re girtinê ji malê Xwedê ev sal çûne Mûsil ji malê weka pehawa yekî din nîne emîne. Ne ratibikê qewê û ne şixul karike û ew jî kêr şixul nayên û medresa xwe nikarin tirka medresê bidin ji ber şixul. Dibêjin me qayê hûn medresa xwe xilas bikin. Lê tifal in û cihur in û xwişkê şivanan e û xwişkê hespan e û hema haçî tiştê mesela xelkê telb kiri dû telebiya xelkê ye. Belê bi Xwedê bira pa tiştê bav û bapîrê zilama û dak û daka zilama û daka daka zilama û daka bavê zilama û tiştê qedîmê berê ye. Belê wî jî xalê birayê min sebrê zilama pê tê û wî xweş e û wî bi xêr e zilam ji xwe re pê xwe ji bîr jî dike û zilam pê fêrê jî xwe dike. Belê Xwedê bira xweş e çawa nexweş e. Niha gelo xelk van tiştê wisa weka berî dibê yanî telebî dikin yan jî wekî hin bîrên hinekî kêm bûye nêv mujtema de. Alem çi xaric û alem zilam û alem ratiba û lijna re şixul nişxul re xelk îhtîmamî niha pê nake mesela alem kêm kêm çêdike ma êkî weka me mesela î bê şixul kar bê alem kêm çêdike. Han nemaye. Ez 10% nemaye. Çêkirina van tişta di nêv xelkê de, nêv mujtemehê me. Lê bêzî birayê me ma teqsîr nekire, nesîbê me ye ma. Min nivîsinê hevalê me çê dibe ê me çê nabe ji me re nayê. An nisiç. Nîva Xwedê ka dehma me hate kirin, tiştê ji me hatibû me jî teqsîr nekire arî wele. Dehma me hat vakirin yek hebû ji me re dehma me bike û ser me rake mesel. Wê cemê çêkan êkî îş xelata re êkî bihê nêrê xaric êkî bihê nêrê alêş êkî mesel ji ber xwanê xwe îro qewala qedhekî bikirê ma we. Mesel ev kembiya mezin tu bêjî bi serêk de ayê naçê. Ji mehê du qedhine qedheke sê qedhine ne bêhtir.